Li paytextên cîhanê û li ser maseyên Danûstan Dinan dozeya peydakirina çareseriyekê bo dosya Sûrî tê gotûbêjkirin. Lê li ser xaka Sûriyê taroja îro rejîm û hevalbendên wê di kuştina sivîlan de berdewam in. Li vê barê nûçegehanê Orient News gundewarê Şamê diyar kir gohêzên rejîmê û milîşiyên wê êrişî hejmarek navçeyan li Gota Şamê kirin. Piştre şerdinavera wan û artêşa azad de li derdora bajarokê Herzema derket holê. Her wisa nûçegehanê me got golê her du aniyên Hoş Nesrî û Hoş Dawahra li başûrê rojhelatê bajarê Duma pevçûn di navbera hêzên rejîmê û berên leşkerî derûdan û di encamê de tankek rejîmê hat têkşikandin û hejmarek ji leşkerên rejîmê jî hatin kuştin. Her li gundewarê Şamê çalakvanan danazanîn gopîştî şereke dijwar di navbera hêzên rejîmê û çekdarên Daişê de li derdora balafirxaneya Isîn ya leşkerî hêzên rejîmê her du navçeyên El Kesrat-i Şerqî û El Kesrat-i Gerbî kontrol kirin. Lê ji aliyekî din ve û li gorî alavên ragihandinê yên girêdayî rêxistina terör di heyama êrişeke çekdarên wan li ser rêbenda Muselles ya hêzên rejîmê wan di leşkerên rejîmê kuştin. Her li ser mijara rewşa meydanî li Sûriyeyê jêderên xwecihî li başûrê bajarê Idlibê diyar kirin gofirokeyên hevpeymaniya navnetewî tirimbêleke girêdayî tevgera Ahrar-ı Şam li gundê Badbo li başûrê bajarokê Serme de armanc kirin û bi sedema wan êrişan fermandarekî tevgera Nabûrî yê bi navê Ebû Hanî el-Misrî hat kuştin.